Şehyana bi kom yan jî daweta bi kom ya 900 bîk û zavayan li parêzgeha Duhokê û Îdareya Serbexwe ya Zaxo evrû tête kirin. Partiya Demokrata Kurdistanê ev ahenga bi komel bû 450 bîkan, 450 zavayan rêk têxîtin. Ev dîmene yên raste rast in. Beşeke ji ahenga ku Partî Demokratî Kurdistan li Duhokê bo van bîk û zavayan hazir kirî. Hejmareke zelaman in dawetê dikin bi bergîzan, cilûbergên Kurdî bi xakan, dihol û zirnayan li wê re daweteka Kurdî girêdane. Li destpêkê dengbêjî bûn û kebûye dihol û zirna. Ev dîmenên ew ê parkê ne ku biryar wisa ye beşeka ahengê lê bihête gêran bîk û zavayan jî ji dîr ve dibînin. Ev e jî diyar e beşeke ji ew ê çalakiyê. Biryar wisa ye Ev rûke piştî ku ev şehiyana bi kom tête encamdan tête kirin Partî Demokratîk Kurdistan û her jin û mêrekî yan jî bîk û zavayekî 10 milyon dînaran weke diyarî bibexşîte evan bîk û zavayan. Ev ca li ser raspardeya Serok Barzanî çawaniya hilbijartina van bîk û zavayan gelek taybet bûye. Bêyî nerînên hizbî, bên nerînên aliyên siyasî hatîne hilbijartin. Ez dil gel evê daweteya berdewam bim. Bîk û zava ji ol û neteweyên cuda ne, ji mesîhî û misilman û êzdiyan e, ji kurd û ereban e, siryanî û kildaniyan e. Diyar e bû hemiyan hatiye lidarxistin yan jî hatiye hazirkirin û amadekirin. Hevkarên me li Dihukê û Zaxo dil gel me bin, Naîf Remezan li Dihukê, Xerîb Mecîd li Îdareya Serbexwe ya Zaxo. Di her dûk behsê evan ahengan bo min bikin. Dîmenê Dihukê ye, bila biçime Dihukê ji Naîfî dest pê bikim. Naîf yên evrûke li Dihukê aheng bi wan tête gêran, daweta wan tête kirin, hejmara wan çend e, çawa sûdmend dibin, saet çend hefle dest pê diket, kî hunermend hazir dibît, li kî ve ye. Şeyan demê te baş bîtin. Taban nevel parka Dilşad Mihemed Seîde aheng û dîlan dihol û zurna nava parkê de hene. 150 bîk û zava ku hejmara wan bîte 300 kes elvêrê amadekarî kirîne bîk û zava elvêrê wêneyên yadgariyê digirin ku demjimêr 7:30 Dê li nava yek ji xwaringehên Duhokê li nava zankoya Duhok xwaringeha pêşwazî li wêrê dê aheng û dîlan dest pê kin bi beşdarbûna hunermendên diyarên Başûrê Kurdistanê ji wana jî hunermend Romî Herkî dê tê de bît. Sid Evîn dê bo me behsa çalakiyan zêdetir ketin. Sid demê te baş bîtin. Ev çalakî ku hem li vêrê têne kirin hem jî li xwaringehê têne kirin çi ne bi hîrkarê ger me behs bikey? Bi xêr hatin serçava ev roke weko proseyake pîroz ev rokeya tê te cêbecêkirin ew jî şehiyana komî ya 151 bîk û zavan parêzgeha Duhokê ye. Pîrozbahiya wa hemiya dikem. Hinda rêûresm me bo amade kirîn û heta Yanî radeka gelek mezin ew tiştê wa viyay me yê cêbecê kirî. Ev rûke li vê parkê êk ji wan rêûresma ye ku dê wêneyê komî ê te kirin û dîsan şehiyana komî dê ê te kirin. Piştî hingê me hinde surprise dî jî ê te heyîn. Piştî hingê wextê me di kurdewarî de da bêjîn berê di hêşta zemanê di bab û bapîrê me Gotinê Ferrabîkê ew jî gida li Duhokê ille bîk gêrandba û şinîka birbane cihê şehyanê. Ew ê jî em dê ev roke cêbecê ken ku mewkibekê 151 seyara me miyê jimarekirî dê rê kevin û berev cihê şehyanê ve dê çin. Li cihê şehyanê jî me çend çalakiyê heyîn ku iftîtahî an ku bijîn destpêkê dê hindek rêwresm êne kirin û piştî hîngê Weko qafîla Bîkozava dê li ser wî mehfîlê bo hatiye rayêxistin dê birêve çin û demê rîniştinê dê çend rêwresmin dî gel ahengê dê ête kirin ew jî beşdariya du stranbêjan ku Bîkozava hez dikin stranbêj Romî Herkî tê de beşdar bîtin û dîsan xanim Jînda û di gel du tîpên hêja ku bi rastî xizmeta bajêrê Duhokê hemî dema dikin tîpa Şarya û tîpa Nihêliya. Baş e ew birgê ku ew di pêşkêş dikin dê çi bin ev her du tîp in? Tabloyekê dihête pêşkêşkirin û dîsan çend dahwatin kurdewarî bi cil û bergên kurdewarî dihêne kirin û dîsan demê ser rêveçûna wan a li ser wî mehfîlî û ku nav hemî mêvan dixwe bi rêve biçin dê serkê zavay ête gotin û gel serkê zavay dê çine cê dixwe. Baş e, armanc ji vî karî çi bû Sid Evîn di vê rojê de? Hendî bi rastî karekê gelekî pîroz e. Sopas bo cenabê Serok Barzanî ku şiyaya xwe li van genca bikete xwedan û du xêzana pêk bînîtin. Rastî pirozeka pîroz e û ya berdewam e û em destxweşiyê lê dikeyn dest û sopas bo Xwedê ku em jî şiyayne xizmeta va genca bikeyn evroke şên dilê van Kiç û kura xweş bikeyn û her dîsa min daxwaza lêborînê ji hemiya kir û min got ewa jî biborin eger evroke em dê hewemandî keyn ku hinde rêwresma gel me dê beşdar bin belê pa çi bikeyn me bo hindê ye pitir şêwazekê baştir û ciwantir bête kirin. Stevîn gelek spas bo te ku tu digel me bûyî. Belê Şeyan taban ne bi tenê li Dihokê li zorbeya bajarên Parêzgeha Dihok li Zaxo li Akrê li Amêdiyê Bi vî rengî ev ro aheng û dîlan in ku ahengên bi kom bo bîk û zavan hatine rêkxistin li van hemî deveran. Li Duhokê jî taban ev ro birge û babetê cuda. Li vêrê jî ev parke tijî bûye ji bîk û zavan di rojeka taybet de. Taban pêkhateyê ciyawazî tê de hene ji Êzidî ji Krîstiyanan di nava vê ahengê de. Bo nimûne ev e. Ji wan bûk û zavan e ku Êzidî ne. Pîroz bît, ser xêrê bîtin. Bîke xan, ser xêrê bîtin. Komê da te çi di vê rojê de li ser vê rojê hemî pêk ve hîn aheng û dîlanê dikin? Destxweşiyê ve dikim ewil pişekê û destxweşiyê ji binemala ku tê kak Mesûd Barzanî dikim ku daweta bo van gencan dane û spasiya wan dikim. Çend keyfxweşî ev ro pêk ve hîn daweta xwe dikin digel van hemî bîk û zavayetî Çend rojeke taybet e bo te? Bi rastî jî hestekê cewaz e ku şehiyane bo me danen bo me genca. Dest xweş. Baş, pîroz bî careka dî. Belê şeyan taban kes û karê wan jî li vêrê amade ne di nava vê parkê de ku yanî nêzîkî demjimêrek bêtin li vêrê wêne girtin hatina dihol û zirna li vêrê dest bi çalakiya kiriye û heta direngê şevê jî dê berdewam bîte. Spas bo zanyariyên te Naîf, spas bo mêvanên te jî diçime Zaxo, li Zaxo jî her bi heman awayî. Ez dibêjim xerîb yê Zaxo 90 bîk 90 zava yanî bi wan bi hejmar ev e hefla ahenga wal kî ve ye. Hunermendên mezinên Zaxo jî beşdariyê dikin aheng gêranê de daweta we de. Hindek zanyariya bide me ji Zaxo jî. Şeyan dema te baş bidin belê wekî te amaje vêgirî hejmara wan a 90 bîk 90 zava yanî kewate 180 bîk û zava ev rike dêlvêrê şaya xwe gêrin. Vê caya vêrê ya cudatir zaxo şeyan ez hez kim amaje pê bikim çi ye? Ya êkê yanî gelekî şon bîk û zavan belkî yanî ji ber rewşa darayî rewşa aborî neşiyane yanî ahenga xwe bigêrin yanî wek ev wekî cihînana xewnekê ya bû wan ev rike da ya duyem jî Ku hunermendekî wekî bû nimûne Ebdulqahar Zaxoyî û Hacî Zaxoyî belkî gelek zehmet bite di şeyanekê de kom bibin. Lê ev rike bi wana her du kom kirîne. Ebdulqahar Zaxoyî û Hacî Zaxoyî her du dê ahenga wana ya şeyanê birêve bidin. Ez dixwazim zanyarên zêdetir derbareyê birêveçûna ahengê ya dîsan destnîşankirina ewan bîko zavan gel kargêrê leqa heş Dilbirîn Halûyî gotûbêjê bikim. Seydaya Dilbirîn dema te baş bitin. Carê me amaje pê kir ev rike 90 bîko 90 zava yanî 180 bîko zavan. Ev rûke dê rêwresim çi bin, saet çend dê dest pê ket, kî tê de dê beşdar bitin? Destpêkê gelek xêr hatin ser çawa. Ya da damezrandina Partî Demokratîk Kurdistan pîroz bet û her wisa ji dayîbûna cenabê serokî pîroz dikîn, daxwaza jiyekê dirêj bo dixwazîn. Ev e mawê pênc heyvan em vî karê dikîn ku bi emrê cenabê fermandeyî ku wekû diyariya cenabê serokî ku her sal 90 kes bo me bo liqa heşt terxan kirîne ku 90 kes jiyana hevjîniyê pêk bînin û 90 malê nî bên avakirinê di bajarê me de. Rastî ev bi xwe bi xwe karekî gelek mezin e. Eger em bên û hizrê li wê çendê bikîn di vê qeyrana aborî de ev e tiştekê mezin e hatî kirin ku şinahiya darayî ve ji paldereke bo wan a ew jiyaneka nû û maleka nû bo xwe ava bikin. Lewma em ji dil supasiya cenabê Serok Barzanî û Fermande Mansor Barzanî dikin bo vê diyariya hinde mezin bo xelkê. Xelkê Zaxo. Taban eve projeke li hemî liqê devera Behdînan tê sazkirin ku eve dê salane be, salane her liqekê nizbek bi wan destnîşan kiriye ya me ji 90 kes in ku me li destpêkê Ew not kesê xwe ser navça dabeş kirin. Her navçekê hindeka li dîf. Pîver çi bî nebit ku hatîn hilbijartinê? Pîver hîç pîverek nebî. Me emrê cenabê fermandeyê li goreyî wan rênmayê bo me hatîn ku her layenekê siyasî bit yan dît navî ya siyasî çi bit. Merş berê xwe bidinî layenê siyasî ne ne merş nebî leh partî bit yan her layenekê dî bit dît ya siyasî çi bit û aydolojiya wî çi bit ku heq hebî beşdariyê di qur'ê de biket. Me li hemî navçe xwe kir qur qur'ekî şefaf ku pişikêşaneka şefaf me kir ew wana bi xwe navê xwe dinivîsîn û wana bi xwe beşdarî dikit rakêşana navê xwe de 90 kes bi ser ketin tenha zarokê şehîda nebin şehîdê sengerî ku ew bi qur'e derbas bîn ku me çendan taban em hemî qerdarê dixwîna wan şehîdanî nû ke ev jiyan û ev îmnahiya me heye ya xwîna wan şehîdane ji ber hindê ji ku. Gorapana pira delal ev rûke bû şehiyana wan a dê çê dikirinê ji bilî vî cihê cihekî dî heye ku ahenga xwe şehiyana xwe lê bikin? Nûke me li vêrê dê xelatê wan dinê. Ku ew parê bi hatî destnîşan kirine wek ku diyarî dê pêşkêşî wan kîn. Me du hunermendê di baş hene ew ji Ebdulqahar Zaxoyî û Hacî Zaxoyî dê strana bêjin. Eve jî li gorey hez û daxwaza wan bî ku zava bîye. Ku hunermend emrê cenabê fermandeyî gotî bila ew hunermenda bi xwe destnîşan kin. Ev bî ku zavayên me ez bêjim sedê not wana Ebdulqahar destnîşan kir ji ber hindêjek Ebdulqahar û Kak Hacî Zaxoyî her du dê beşdariyê di vê ahengê de kin. Û em hêvî dikîn dê ahengeka baş bit û xelkekî baş dê beşdariyê tê de ket. Ji bilî vê çendê ji me xwarin bo 2500 kesa li qa'a Bîrhat amade kiriye. Yek ji baştirîn qa'a Zaxo ye, holê Zaxo ye ku ew ê xwarinê çêdikin. Ew holê daweta li wê rê piştî ji vê rê xilas bibin her yek li gel 20 mal û mirovê dixwe 20 kesa me dawet nabe bo hinartiye dê li wê rê amade bin û xwarina xwe xwin. Spas Azîzî. Her sabit. Belê şan, em rengekî giştî biryara dem ji mê şeş heye wana wana dest pê bigitin. Piştre di yani ew birgên cuda her dîsan ew xelatên ku ji bo wan hatîn amadekirinê dê wergirin. Her dîsan jî aheng û şeyan ya ku pelkefta daweta wana yan jî pelkefta xelatkirina wana di dîsa bel gorapana pira delal dest pê kitin şeyan. Spas bo mêvanê te, spas bo te jî Xerîb hîn ji Zaxo li gel me bûn.